الحركة السياسية الكردية. Encûmenên cibicîkar yên Rêveberiya Xweser ya ku PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê ragihandî, vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo welat red kir û got tu rastiyeka wan gotinan nîne. Hevrêzeya encûmenên cibicîkar ya bi navên Rêveberiya Xweser tê binavkirin, di daxuyaniyekî de ragihand ku ev çend roj in gotgotên derbasbûna hêzeke bi navê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li ser ragihandinê tê belavkirin û em van gotinan red dikin û dibêjin tu rastiyeka wan nîne. Encûmena ku bi navê Encûmenên Kantonên PYD'ê tê naskirin her wiha di daxuyaniya xwe de tekez dike ku ti niyeteka wan nîne tu hêzeke din derbasî Rojavayê Kurdistanê bike û hêzên wan dikare berevaniyê di ber xak û gelê Rojavayê Kurdistanê de bike. Kantonên PYD'ê her wiha daxwaz ji hêzên Kurdistanî kir ku destwerdanê di karê wan de nekin û rêzên li wan bigirin. الوضع الذي نحن بصدده الآن. Piştî civîna vê dawiyê ya di navbera Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi Hevserokê PYD'ê Salih Mislim û şandeke pilebilinda Amerîkî re berpirsê peywendiyên derve yê Partiya Demokrata Kurdistanê Hêmen Hewramî ragihand ku wê hêzê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Berpirsê peywendiyên derve yê Partiya Demokrata Kurdistanê li ser akaunta xwe ya Twitterê nivîsandiye ku hêzên pêşmerge yên Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê perwerdeya leşkerî wergirtine wê herin Rojavayê Kurdistanê. Hêmen Hewramî her wiha tekez kir ku pêşmerge wê ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê û şerê li dijî DAIŞ'ê vegerin Rojavayê Kurdistanê. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hêzeke pêşmergeyan e ji xort û keçên Rojavayê Kurdistanê pêk tê, li Herêma Kurdistanê hatine perwerdekirin û li dijî DAIŞ'ê şer kirine û zêdetirî 20 şehîdî di ber xaka Kurdistanê de danîne.